Ê di wextê ew tê de şerek peyda dibîtin. Ê bi navê Herbul Fuccar. Ê di navbera du eşîrete de, eşîreta pêxemberî ku Qureyşî bûn û Hewazin de. Ê di navbera van herduka de ev hevrikiye peyda dibîtin. Û di wê salê de ew bazarê digot Ekas, ev bazara gelekî giring bû bo Ereba, lê kon bûn û ji hemî re xevet hatin, hozanvanê wana, stranbêjê wana, da li gelek rên nexarê û her yek de şanazî bi xwe betin. Û ev cihe bo wana gelekî giring bû, ev di wê salê de nehate danan û ev hindek wextê giring bûn li def wana. Û dibîte cihê wêrê ku şer peyda dibîtin. Ji ber ku hewazin ev ê eşîrete he hindek heyf hebûne li def wana ku digotê el eşhurul hurum yanî di wan heyva de şer û kuştin viyaba nehatiba kirin ewana pê li wan heyva dana û wan şerek ragihand ku digel Qureyşiya bikin û hemî mewsin her wekî bi dûmayek înan. Bazirganiya wan hate rastandin û her yekî ji rexê xwe ve xwe berhev diketin, yê karê xwe dikin, çekê xwe lêk den da şer di navbera wan de çêbîtin û şerî dest pê kir. Û pêxember silav li ser bin yê di nav wan de û eşîreta wan ku mamê twîne ji ber hindê ew jî razî nebûye ku hindek bên ser wan de bigirin ew destxalî bi rastiyê din. Lewa li gel mamê xwe bû û harîkariya mamê xwe dikir di wî wextî de ku bi wana berhevî dikirin her tiştekê ew pêtivî bane. Lewa pêxemberê Xwedê silav ser bin bîjtin ez ê pişikdar bûyme. Ê di vî şerê he de digot el fucar gel mamê xwe bes min gelek pê xweş nebûye. Got emrê 15 saliyê da. Ev ev dûmahîk têtin ev hevrikî he û şerê he pêk hat nekê. Û baraptir jî şer û pêkdadan wextê di navbera miletekî de çêdibin yan navbera du eşîreta de çêdibin rengê gelek mirov diêne kuştin, gelek diêne ji dest dan, gelek xusaretî dê peyda bîtin, bes du mahîkê her dê pêkhatin bîtin. Lewa pêxemberê sanse bin e di vê şerî de hindek zanîna bîjîniya leşkerî wergirtiye û bo peyda bûye bes her dîtiye pêxemberî sanse bin serkeftin bo wan kesane yê tenzîm yan rêk û pêkî li defe wan hebîtin. Ev ê dikût êk bin û berdewam şikestin dê bo jêkvebûnê fewzayê bîtin. Piştî çend salekê dikêm wextê ev şera bi dûmayî katîn û paşînkê wan ragihand ku li gelek dapirîn nexarê ev eşîretê dijîk vebûy ku êdî bi serê ku da negirin û ev şera di navbera wan de çênebîtin. Daxwaz hate kirin bo hevpeymanekê yan tehalifek bête çêkirin û ev e bû ku digotî Hilful Fuzul. Ev e mamê pêxemberî silamse bin Zibêrî ev daxwaze kir. Ev e hemî kom bûn ku Benû Haşim û Zehre ev e ku li malekê digotê mala Ebdullah bin Ced'anî. Ev e hemî li wê malê kom bin û pêk vetirîn nexwarê ji mazinê wana û kenkene û rîspiyê wana yê di van hemî eşîreta ev ê di hevrikî di navbera wan de hey. Belê di vêrê de çinkî em ê behsî pêxemberî dikeyn silavê di xwe dil ser bin bi şikdariya wî ê di gel wan de. Ew jî di gel wan de yê kom bûy û emrê wî bûye 20 sal. Li sehtketê Axiftin ya di navbera zalama de hey. Wê di gelê ku du diaxivin, wê dibêjine yê ku du ev hinde şer e, ev hinde kuştine, hinde xwîn rêtine, heta nû kema me çi fayde jê wergirt. Lew hemya wekû hevpeymanekê û sozekê da ku êdî harîkariya Wan mirova bikin ew ê zulm lê têne kirin. Harîkariya wan a bikin ew ê hatîne kuştin ku eyalê wan êtîm harîkariya wan bête kirin. Pêxember Samsem bişt ez ê goyê xwe demê û û ez gelekî pê keyfxweş im ku mamê min Zibêr yê vê daxwazê diketin. Yê harîkariya wan mirova diketin ew ê sitem. Lê tête kirin. Lewa pêxemberî selav li ser bin demê xwe bûye pêxember jî ê digotî eger daxwaza min hat bakirin yan bête kirin bo tehalufeka bi vî rengî yan hevpeymanekê ez nûke jî dê di gel de bim. Çunkî min eve pêxweş bûye li defwana ku newekî hêştira hebû digotî humrun neam gelekî bi qedir bûn ev rûke jî de di gel de bim. Madem mirovê sitem lê tête kirin, madem di heqê hindek mirova bo ête zivrandin, da careka dijî pişikdariyê digel wan da kem. Pêxember silavet Xwedê li ser bin yê berevî emrî ve çîtin û gelek di nav kes û karê xwe da û di nav mirovê xwe da gelekê rolê xwe dibînîtin. Ji ber ku hindek saloxet di gelekê canil dev peyda dibin, Ev sal û xet e wekî wê rojê ne ew li esmana ew ku ewr di esmanî de nebîtin. Li ser hindê re navê wî li hemî cihayê tête gotin. Nîne di rêkekê de biçîtin yan li cihekî xelkekê dibêjîtin ev e Emîn hat ku ev nave danabû ser hindî hind ê minahîl def bû hindî hind xelkekê jê piştrast bû. û da bêjin ev e Emîn çû. Hind baweriyeka mezin dabûyê. Ev e di nav xelkê xwe de. Heta xelkê wana digotî ev e hema wekî mucîzekê ye bo me peyda bûy. Bes di gel hindê de her di digel yek û du de bîn. Da bizayn çi nav li ser bû û di dûmahîkê de wextê ku di daxwaza pêxemberatiyê ketin dê çi nav êne ser. Pêxember silavet Xwedê li ser bin hemî renga yê tête parastin ji wan ededê dikirêt. Evêt ku ew pê radbûn û di nav eşîreta wan de ku eşîreta Qureyşa. Ev eşîrete ya mezin bû gelek şanazî bi xwe dibir. Da xwe danîtin ku ev e yê di êkê ne di nav ereba de. Lewe hevrikî wisa dikirin û bi hendek cara bi axiftinê, hendek cara xwendina xutba, hendek cara bi gotina metela, hendek cara jî bi xwendina hozana. Bes li ser vê re re Pêxemberî selam ser bin ku ew jî ji wana bûye, ebed rojeka bi tenê jî fexir bi xwe nebiriye, şanazî bi xwe nebiriye, tiştekî wisa negotiye ku xwe bi rengekî mexrûr yanî bilind bibînîtin. Lewa Muhammed boya silavet xwe li ser bin hemî rewişt il def wî kom bûyne. Her bigireş rastiyê, bigireş merdîniyê, bigireş ezmanekî paqij, emanet, lêborîn, wefadarî, hejêkirin, dadwerî, însaf, gel hindê de yê ragirtî bû û çeng şikandin yan tewazueka baş li def hebû. Ev hemî sal û xete yêt êkane li def pêxemberî peyda bûyne silavet li ser bin. Û em dizanîn pêxember bi êtîmî mezin bûy. Ne deyk û ne bab lewa wî çi mamoste nebûyne ku wî bi rê ve betin. Belê bi tenê ew ê ew bi rê ve dibir Xwedê Teala bû. Lewa her piştî hingî jî digotî Eddebenî Rabbî fe ehsene te'dîbî. Xwedê Teala ez bi edeb dabûm û baştirîn edeb li dev pêxemberî peyda bûbûn. Ev e Ke'ba pîroz e. Ew cihê bi qedr û qîmet e. Ew mala we dibêjine mala Xwedê Teala. Ev mala he hindek cara pêtêvî hindê dibû ku bête nîjenkirin, bête diristkirin. Belê li destpêka avahî an şengistê wê çawa hatîne avakirin. Ev e Îbrahîmê aleyhîsselam demê hatî berê xelkî daye îbadetê Xwedê Teala. Û Îbrahîm aleyhîsselam ji ulul ezma bû. Xwedê Teala Îbrahîm firê kiribû bi Kildaniya ku li jêriya Iraqê bûn. Ewana îbadetê berat kir. Ew ê wan bi destê xwe çêdikir. Ne fayde ne zarar jê didît. Daxwaza gelê xwe kir bo îmana bi Xwedê Teala bes kesekê goyê xwe nedayê û wana îbadetê ewan sanama dikir. Îbrahîmê aleyhîsselam sanamê wana şikandin û bivirê xwe êxiste guhê sanamê mezin. Da bi wan dete diyarekirin, da pîçekî hizira xwe bikin, da pîçekî mêşkê xwe vekin. Ew bo daxwaz hate kirin ji layê mezinê bacêrî ve. Yan ku yê miletî ve, çunkî tişteke berovajî wa ye, dilê wan nîne, dê hizreka nîbîtin, lewa gotî bînin û bisojin. Wextê xelkî dar kom kirîn û xelkî cih berhev kirîn û xelk kom bû da agirî berdene Îbrahîmê eleyhîsselam û Îbrahîm yê girê day û kiriye di nav cihekî de piştî mawekî dibînin wextê agir berdayê Îbrahîm eleyhîsselam wekî xwe may. Ew bendkê destê wî ew yê disotîn. Dewrûberê tu yê disotîn belê Îbrahîm wekî xwe maye vew Xwedê Teala ev çendey ne di rêka wî de. Ev hemî nexweş ye bo hindê da gaziya Xwedê Teala bête bela vekirin. Lewa mecbûr dibîtin, radbîtin miletê xwe bo mawekî têlîtin û têtin Ke'bê ava diketin. Ev hemî me got wekû destpêkek ka çawa careka dî şengistê di Ke'bê ava bûyne. Ev e Îbrahîmê aleyhîsselam dest bi avahiya wî kir ku ev e babê pêxembera bûye. Û pêxember silavet Xwedê li ser bin yê gehiştiye 35 saliyê. Ew jî li gel vî xelkiyê kom bîtin da ev avahiya careka dî bête avakirin. Hindek dîwarî xirab bûn. Hindek av hatibûye di nav de ew ê avê ku hindek dewrûber xirab kiribûn. Qureyşî kom bûn û hindekî dî jî kom bûn eşîretê wana da dest pê bikin careka dî Mekehê nîjen kene ve û nîkene ve. Çunkî wana digotê nîne erdek pîroztir qedirtir ser rî erdî ji vî erdî. Bes wekî xwe tê digeştin. Welîdê kurê Muxîrey li gel hejmareka eşîreta xwe derdikevîtin û ewan gotî darê tu wê xema me yanî seqfê wê banê wê em dê çêkeyn û hindekî dî ber înan û herêk rabû karek kir. Wextê gehiştiye wî radey ku ew cihê ji xwe re giringtir û ew cihê ku di roja qiyametê de bo her mirovekî silav kirbîtê an destê xwe kirbîtê dê şehadeyê bo detin qiyametê de ku ew cihe ruknê Hecer el Eswed e. Îne Benû Mexzûm ya gazî kir rastê bin rastê bin em di wî danîn. Ew bo me bi tenê ye. Zalamekî dî ji Benî Cuhema ewî jî gazî kir ne ev e bo me bi tenê ye. Hindekî dî jî gazî kir ji Benî Ebdiddar û hindekî dî û hindekî dî heta welê hatî deng bilind bûn, qelebalix peyda bûn, hevrikî peyda bûn, deng hatin û deng çûn. Digel hindê diha wext e careka dî ev eşîretê pêk hatîn sere danana berî careka dî dêlê kevin û di hevrikiyeka mezin çêbîtin û herêk ji wana divîtin ev qedre û ev şerefe bo wana bîtin. Mirovekê dan emir ê di nav wan de gazî kir gelê mirova gelê eşîreta. Ka wextekê kêm xwe bigirin û hîn hemî guhdariya me bikin. Min re'yeka hey guhê xwe bidenê eger aqilê ha berê. Hemî pêk ve bêdeng bûn, îna gote wana em dê xwe girîn. Her êkê destpêkê hate mizgeftê de an hate di vî cihî de ew di navbera me de hikmî ket ka kîş eşîret Dê berî danîtin. Hîn tu razî ne an ne? Îne hemiya gotî em tu razî ne. Ma wekî kêm hemî timijîl in û çaverê ne ka kî dê bi jor kevîtin. Di navbeynekê de êkemîn kes bi jor keftî wan dît ev e Muhammed e silavet Xwedê li ser bin. Wextê wana dîtî keyfa wan gelek hat. Bo wan gelek xweş bû û gelek şona gotî her eve ku ew ê bi navê El Emîn em dê bi wî razî bîn her hikmekê ew didin. Her tiştekê ew di navbera me de dibêjîtin. Ew jî têtin bi rengekê hêdî hêdî û ronahiyê ser û çavê wî çîtin. Wan jî gotî ser û berê me û halê me eve ye. Ha wext ev eşîrete dê vêk raçin sera hindê Ku kî dê vî berî dayîn te cihê wî. Di vê rê de pêxemberî silavet li ser bin viyaya tiştekî wisa biketin hem ya razî ketin. Ne eşîretekê li ser hesabayê dî yan jî ne tagîrî bûyê xwe bi tenê bîtin rexê xwe bi tenê bîtin. Lewa pêxember daxwaza ebayê diketin û ebayek tête danan û wî berî danine ser û her eşîretekê gazî kire mezinekê wana herek ji wan hat rex girt û paşinkê ew ber yê dana cihê wî. Di vêrê de girnijîn li ser riya peyda bû, êminahî peyda bû, şer bi dûmayî katin, hemî çûne destêt êk û dû, çûne serêt êk û dû, hemiya ew lê keftin û cirobirêt navbera wan de çêbûy, hemiya ji bîr kirin. Ji ber ku êkê di nav wan de bes ew nizanin ev e dê bîte kî û kî ye evî bi rê ve dibetin. Pêxweş bûyne gelek ku bi vî rengî arîşa wan a hatiye çareser kirin. Lewa pêxember silav ser bin cihêlekî emîn e ê di nav xelkê Mekehê de. Ma wekî bi ser ve çîtin ê di nav Mekehê de Xelkê Mekehê yê kes û karê xwe fire dikene bazirganiyê û wana peywendiyê di başê dihên digel Şamê, gel Yemenê, gel Misrê, gel Faris û Roma û wan rêkeka dînî ne ji bilî rêka kirîn û firotinê û bazirganiyê. Pêxember, silavê Xwedê li ser bin, wekî me behsî wî kirî li destpêkê karê şivaniyê kir. Karê şivaniyê gelek fêrî hindê kiribû yê bi sebir bîtin, yê bênfireh bîtin û bê hineka dirêj hebîtin. Welê kiribû ku hindek cara tenê xelwe hebin ê digel vî tebîetî û vî gerdûnî Xwedê Teala çêkirî. Welê kiribû hizra xwe gelek kîr biketin ê dîmenê evî gerdûnî de evê ev rû kem hemî bi çavê xwe dibînîn. Lewal gel mamê xwe dimênîtin û piştî digel wî de çûye Şamê û fêrî hindek karê di bazirganiyê bûyîn. Êna di vêrê de her wekî pêxemberî samse min daxwaz kir ku ew karekî biketin, karekî wisa bîtin çinkî xwe dibîntin ev rû ke bûye zalam. û sîkiya li beramberî wî û gelekî wekî wî yê şûr dikin û karê di bazirganiyê dikin. Ne diviya pirên te xwarê û çi şola neketin. Ji ber ku mamekê piştevan hebûye, mamekê nesîhetker û rast hebûye, bes arîşa mamê wî eve bûye, da biştê me ew pare nînin em karê di bazirganiyê pê bikin. Lawa pêxemberî silavet Xwedê li ser bin bi xwe şirîkek girt navî Saîb bû. Pêk ve da kirîn û firotinê bikin. Û Saîbî dît ku ev cihêlê he Xudan rewiştekê gelekî rast e û ew her rewiştê rast û dirist bîte şengiste bo bazirganiyeteka serkeftî mirovî hebîtin. Lewa pêxemberî di pêxemberatiya xwe ji de silam ser bin behsî şirîkê xwe dikir Saîbî digotî gelekê bi kêrhatî bû çi cera cedel û zêdeyî li gel min nedikir. Gelek rewştê di baş li defî jî peyda bûn. Xelkî dest pê kir nav sîkit Mekehê de û navê Muhemmedê Emîn silavê Xwedê li ser bin ya bûye cî hindê ku hemî pê mîne ecêb girtî. Wan ji ber ku dest paqijiya wî dît û ev çende dît ku cihê baweriyê ye, her êkê emanetekê xwe bidanîte dev, her êkê şûlekî pê biketin yan tiştekî giring hebîtin. Lewa metel pê dihatine gotin ser rastiya wî, li ser emaneta wî, ser wefadariya wî. Jin û zalama biçîk û dan emra, Hemiyat zanî çend lêborîn, çend nermatî, çend destpaqijî û çakîl def hebûye. Li vêrê dest pê diketin da sohbeta Xedîcayê baş bête zanîn kanê çawa pêxember silavet Xwedê li ser bin bazirganiyê bo diketin. Xedîca jineka geleka bi şeref bûye û ya di heman paqij bûye û ya xudan mal bûye. Lewa gelek mirova hez kir ku karê bazirganiyê bo bikin. Çinkî parekê baş desta de hebûye. Her wisa geleka şewq hebûye her bo dîtina wê. Xedîca kiça Xuweyledî xizmetkarek hebû navî Meysere bû. Şûlê Meyserey di navbera mala wê de û sîkê de bûye. Û Xedîca geleka şaraza bûye bo karê di bazirganiyê. Di gel hindê de zengîneka di heman paqij bûye û eşîreta wî jî ji eşîreteka mezin bûye. Meysere wextê de çîte mal, Di her car navê Muhemedî li dev bêjîtin silavê xwe li ser bin. Da bêjte seyîda xwe Xedîcayê bes te dîtiba Muhemed çend cihêlekê bi kêr hatiye, çend axifna wî ya rast e, çend emanete li dev hey, çend exlaqekê paqij li dev hey. Û da bêjtê seyîda min Bizane me keh xirb navê diaxivîtin. Xir dibêjin Mihemed û Mihemed. Silavê Xwedê li ser bin. Wisa bo Xedîcayê jî çêbû ku her wekî hate ser dilê wê carekî vî mirovî ji nêzîk bibînîtin. Xedîca da dupat keyn kiça Xuweylediye ku eve digehişte eşîreta Qusey Her neseba wan eşîreta wan li cihekî digihişte ya pêxemberî silam ser bin ku pêxember dibûne kurmamê wana û eve ji eşrafê wana bûne yan ji wan bûne gelekî bi qedir ji malê wan nît mezin bûne. Xedîcayê hejmareka zalama hebûye ku ev ê di karê di bazirganî bo dikirin. Lewa wisa bo wê çêbû ya dibêjte xwe boçî ez Muhemmedî silavê Xwedê li ser bin li gel van mirova nahinêrme Şamê. Hendek parey deme fwî jî ew jî rabîtin kar biketin wekî her bazirganekê dî. Û da bizanîn kanê dê çawa bîtin wekû ezmûnekê yan tecrîbekê ve pê bête kirin. Eve bû Xedîcayê çêbû fizre. Lewel gel Meyserey hera bêje Muhemmedî silavê Xwedê li ser bin tiştekî wisa ye hey madem hindeyê dest paqij e madem hinde behsî wî tête kirin da bi vî karê rabîtin. Xedîca pêtivî mirovekî wekî wî ye yê emîn bîtin ku bi êminahî di parê wê de şol biketin. Û pêxemberî silav ser bin ewî jî ev viyane hebûye ku vî karî biketin û dîtiye ve delîveka gelek ya mezin hebûyî çêbûyî û Xedîca ne wekî her jineka diye. Xudan mal e bes ya di heman paqij e. Xudan malekî gelekê mezin e bes hindek saloxetê di gelekê kêrhatî û berkeftî yê li dev heyn. Her wekî dibîştin dê re'iyete çi bîtin ya Muhammed silavê Xwedê li ser bin tu çi dibêjî Ey cihêlê Emîn û Meysere yê çave rê ye ka dê Muhemed çi bêjtê silavê Xwedê li ser bin. Pêxemberî samse bin êk ser bersiv neda. Ne hema wekî dibêjin bawer nekir û êk ser dibîştin bila. Çimkî ev xwe gelekê di pêtê vî şolî bûne, pêtê vî karî bûne. Berî nûke me behsiya lê kirî, demê ew û mamê xwe di gelek de diaxiftin û behsî şolî dikir û wana ew pare nîne ku karê tîcariyan bazirganî pê bikin. Îna pêxemberî hizira xwe kir silavet xwe li ser bin û hizireka dirêj gelek. Ev e yekemîn car e ku êk vê daxwazê jê diketin wekû jin ku di malê wê de kar biketin. Xedîca jineka berniyaz bû di nav Mekehê de. Ne bi tenê bes xwedan malekê zêde bûye. Ne bi tenê bes ya zengîn bûye. Belkî êk ji seyîdê wan bûye, ji malê wan yê mezin bûye. Navek li ser wê hebû, digotê Et-Tahîre yan ew jina dehmem paqij. Gel hindê tazatiyek jî li dev hebûye. Di vîrê de pêxember silav li ser bin qesta mamê xwe diketin. Çîta mala Ebû Talibî. Û saleke saleka tijî hişkatî û dijwarî ye. Û jiyara wan gelek ya bertangav bûyî wekû madî yan meîşet jiyara wan ya nexweş bûyî. Evê çendê bû mamê xwe pêşkêş diketin berîka bêşte Meyserey û Meysere bêşte Xedîcayê. Pêxemberî Samsebin reî werdigirtin û guhdariya mamê xwe dikir. Demê gotiye Ebû Talibî her wekî hindek xem li ser riyê Ebû Talibî diyar e bû. Îna Ebû Talibî gotê her wekî dibiştê Ez zalamek im yan mirovek im yê bê mal im. Û hindî mesele di bazirganî ne pêtivî parekê mezin in. Û ya Muhammed silavet Xwedê li ser bin tu yê bûya zalam. Û eger tu bi şêy tîcaretê yan karê bazirganî parê xelkekî dî bikey ez rêkil te nagirim. Madem ev e Xedîca ye ev ê daxwazê diketin Ya ji min ve gelek ya baş e û dest pê bike. Serhindê re Ebû Talibê dibêjtê viya bîtin tu gelek li ser xwe bî, viya bîtin te gelek haş xwe hebîtin ji hemî mirova. Demê pêxemberî salsebin ev peyve ji mamê xwe wergirtîn hêşta Xedîca ya çaverê ye. Meysere zivrî û dibêjtê dibêjtê ez ê li hîviya bersivê. Demê bersiv day pêxember gihandiye Meyserey, Meyserey jî gihandiye Xedîcayê, keyfa Xedîcayê gelek hat û wek ku îcabekê bo wê çêbû ku pêxemberî salsebin daxwaziya wê qebîl kiriye û gelek cihê rêzgirtina wê bûye. Çunkî dizanin ev e cihêleke gelek tamaî di zêdebûnê de nîne. Û ne wekî her bazirganekî dî bîtin ev ê bes hizira wî hindek tiştê zêde bîtin. Belkî razîbûneka li dev hey û digel hindê de dilsozî û viyaneka li dev hey. Digel hindê danûstandin û lêborîn jî ya li dev hey. Wisa diyar e ku Mihemed silavet xwe li ser bin, Di çavê Xedîcayê de gelek mezin bîtin û emaneteka baş jê dibînîtin û rêyê wî ronahiyek ya jê çîtin. Bes li gel hindê çavê xwe gelek li Xedîcayê bilind naketin û dengê xwe jî gelek li gel bilind naketin. Her wekî ew ya dibêjtin ev e çitov cihêl e. Keyfa Ebû Talibî jî gelek ya têtin ku ev rûke karê Muhemmedî silav ser bin dê digel Xedîcayê bîtin, yanî dê parê wê kar ketin û dibîşte ve rizqeke Xwedê bo te înay. Dest pê kir karwanî da berev wan welata ve biçin ew welatêt ku dê karê bazirganî tê de kin û gelek mirovêt hazir bûyn da herêk xatira xwe ji mirovê xwe bixwazîtin. Meysere yê li gel pêxemberî silavet Xwedê li ser bin Rêkiya dirêj e, seferiya bi zehmet e, lewa hemiyê daxwaz jê dikin, herêk şewe li ser xwe bîtin û haş xwe hebîtin û ew wextê xatir xwestinê jî wextekê kartêker e gelek, lewa Ebû Talib herê van peyva dubare diketin, yê haş xwe be, yê li ser xwe be û yê dibêjte Meyserey jî ti haş kurê birayê min hebîtin. Demê karwanê we geştiye Besra ku ev e cihek bûye li Şamê. Pêxember silav ser bin li cihekî tê de xarê çîte bin sîbera darekê. Hez kir tenê biçite wêrê. Di vêrê jî de rîdaneka gelek dîsa ya mezin û ew belgenamit mezin li ser hebûna paşerojeka mezin bo pêxemberî diyaret bîtin. Ev dare ya nêzîkê sewmeekê bû ew cihê ku hindek mirova mayne li ser diyaneta Îbrahîmî aleyhîsselam yan ya Mûsay yan ya Îsa aleyhîsselam ku wekî xwe mayne ve û ser de neçûn. Wan hindek cihê di veder hebûne îbadetê Xwedê Teala tê de dikir û wana pertokê dixwendin. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem tu wextê de gelek heş xelwê dikir mana bi tenê dikir û hizirkirina di gerdûnî de li we seht kete dewr û berê xwe berê xwedaneka ya bi mezinahî gelek. Ev rahibe xwe nêzîkê Meysereyê diketin û bi dengekê kêmê dibêjtê ka were def min cihêl ew jî dibêjtê belê. Îna vî rahibî pisyar jê kir. Gotê wê he çito zalam e çûye bin dara he. Îna Meyserey gotê, Ev e zelameke ji Qureyşiya, cihêlekî wan e, ji ehlê heremê ye, xelkê heremê ye. Îna Rahibî gotê, Naçite bin vê darê bi rênta xwarê îlla pêxember nebîtin. Ev e îlla pêxember yê di bin vê darê de rêniştîne xwarê. Meysere ma ecêb girtî û gelek keyfxweş bû ê bi wê mizgîniya gehiştiyê. Ew ê dibîştin pêxember îna vî rahibî gotê hişyar be li vî mirovî evî mirovî nehêle bi tenê eve dê bîte dûmahîka pêxembera. Meysere eve hêlet nav dilê xwe de. Û keyf gelek pê hat. Pêxemberî sallallahu bin ew tiştê digel xwe da birîn firotin. Yê dibînin ku nimûnekê gelekê berz û bilind e, yê dest paqij e, yê emîn e. Û hindek malê dî ê dikirîtin, dîsa nermatiye tê de hey, gelekî sehl e, yê bi zehmet nîne, tamaîl def nîne, ev hemî li def wî peyda nabin. Lewat bîte cihê wê re ew bazirganê dî ew cihê dî ew tişta difiroşnê ew jî pê bimîne ecêb girtî ji rewiştê wî û ji sehil û nermatiya wî. Dibîte cihê wê re wextê dizivirne ve û her meyseret dete diyare kirin em ê tên bin germatiya rojê de bes em nabînin heta vil wî detin. Dîsa wekû ewrekî berdewamî li hindav serî wî hey û her wekî her haş germatiyê nîne sîbereka berdewam bûye. Meysere tiştekî wergirtî di nav xwe ya xwe de û ji rahibekê wergirtî ew rahib ew e Ew ê ku jiyannama pêxembera li dev di pertokê di semawî de di esmanî de ev ê li dev wan a. Ev ê di wan hemî pertoka mizgînî day ku dûmahîk pêxember dêtin û hemî sal û xetê di wî dayne diyare kirin. Qoynaxa wana bi dûmahîk dêtin emanet û gelek bi sanahî vê carê kar û barê di wan birêve çûn heta wana digotî bo me wekî xewnekê bû. Meyserey çantê xwe tijî kirî ji gelek gotinê di pêxemberî silam ser bin û ji wan dîmenê wî bi çavê xwe dîtîn. Wê dizivirîne ve mifayekê başî wergirtî yanî bazirganiyeka berhem bû gelek. Ê di Mekehê de Xedîce jî çaverê ye û Mam jî çaverê ye û wisa diyar e tiştekê li dev Xedîcayê peyda bûyî. Hemî çaverê ne ku ev e bi zivir neve. Wê tejdîr yê diyar bin ku reşatiyek ya peyda dibîtin, ev e diyar e kar wan zivirên. Û gehiştina malê xwe û Meysere gelekî bileze çîtin van axifna bi Xedîcayê re bigehînîtin. Û axivina destpêkê bû got, Ji derkeftina Mekehê û heta zivirê neve û behsî wî rahibî kir û behsî pêxemberatiya vî miroviya kirî digel hindê de behsî wê sîberê kir ew sîbera berdewam. Wextê diaxift mirov ji axivina wî têr nedibû û xelkî gelek hejê dikir. Cihê pêxemberî pitir li dev Xedîcayê bilind bû. Xedîca gelek ya mucib e bi xwe bi vê çendê ku ev rûke mirovek wisa bi vî rengî karê biketin û mirovekî xwedanê xwe van rewşta bîtin. Lewa bi hemî parçet leşê xwe ya guhdariya axifnê di meysereyê diketin û hera dibêjtin ka bêje çi hêdî heye, çi hêdî heye û hosa. Lewa piştî hingî Xedîca Çîtin li dewrûberê di Ke'bê tawafekê diketin. Ewana wisa şikura Xwedê dikir di wî wextî de. Û Xedîca ji wan jinit gelekê di ber niyaz bû. Lewa vê carê ji hemî cara wekî dibêjin pilivîntir bû û zewqtir bû keyfxweştir bû. Gelek keyfa wê hatî bi vî mirovî ku wisa karê wê diketin. Û bi wan deng û basit meysereyê gihandînê. Lewe tawafê diketin û rondikê di keyfê ji çavê wê difirin û ya daxwazekê jî ji Xwedê diketin ew tiştê ketiye di nav dilê wê de ku pêxember esam sebin ew ê dilê xwe yê dayî û pêxemberî hajê ne ev e jî bo bine cih bîtin. û bigehîte mirada xwe. Piştî wan tawafa zivrite mala xwe. Beref nivisnê ve çîtin û her wekî xewnekê dibînîtin. Çunkî hizira wê ya digel vî cihêlî de. Ev ê ku wisa bi vî rengî behsê wî bû hatiye kirin. Xedîce xewnekê dibînîtin, her wekî dibînîtin roj ya derkeftî û rojê li mala wê ya day, mala wê ya ron kirî û hemî dewrûberê Mekehê jê ron kirîn. Her spêdê rat bîte ve û qesta mala kurmamê xwe diketin. Wereqe bin Newfel. Wereqe bin Newfel mesîhî bû, nesranî bû. Ewî ji pertûka xwend bû û zanîneka geleka mezin li dev hebû û mirovek bû cihê pisyarkirina xelkî bûye di wî wextî de. Xedîcayê ev xew nebû got û axifnê di Meysereyê jî bû gotin ew ê di rêkê de li gel wî cihêlî dîtin ku pêxember esamse bin demê di gel de çûyî. Wereqe bin Newfel serê xwe tijînîtin û dirêj hizira xwe diketin û paşinkê dibîşte Xedîcayê ewa tu dibêjî eger wekî te bîtin ev Muhemmede silavit Xwedê li ser bin dê bîte pêxemberê evê ummetê dê bîte dumahîk pêxember û paşinkê bo mawekî xwe bêdeng ketin û yê hizrit xwe lêk didin ji wan xwendinê di wana xwendîn. Îne careka dî gotê eve dê bîte pêxemberê çav rêkirî ku ew pêxembere evê xelkekî li hîviya wan û eve ew zemane an ew wexteye Xedîca ew derkevîtin. Wereqe bin û Newfel dibêjte Xedîcayê pitir te çav li vî mirovî hebîtin. It şolî da. Û paşinkê bo dete diyarekirin pitir ji wan kesa be ku tu gel dabî bo hindê pitir karê te biketin. Çinkî gelek rewiştit mezin li dev heyn ev e jêgirtina esmanî ye bo wî lewa digel dabe. Xedîcayê dilê wê gelek Berev pêxemberî ve yê çûy. Berev Muhemmedî ve çûy silavit xwe dil ser bin û Xedîca ê di nav xoya xwe de yê hestê pê diketin gelek. Bes heta nûke pêxember samse bin evan nihêniyê te nizanîtin. Nizanîtin ka mamê wê Wereqa bin Newfel çi gotiyê. Ev ê ku wî gelek pertok dixwendin û deng û basêt ev ê pertoka li dev heyn û Muhammed silav Xwedê ser bin dê bîte xudanê xwe evî karê hey paşa rojê mezin. Xedîca ê di nav xwe ya xwe de gelek ya li gel xwe de diaxivîtin û bo wê gelek tiştê peyda dibin her nêzîkî hindê bîtin ku hez biketin axiftinekê bigehîn te pêxemberî silavet Xwedê li ser bin. Ê di rojekê de hemî jinêt Mekehiya ê di kom in ê di êkê ji cejnêt wana de. Û berabtir ew jin bûn ew ê di xwedan eşîretêt mezin û qedr û qîmet xwedan bine malêt mezin. Her êk ya li gel hevala xwe diaxivîtin û yê dengê xwe bilind dikin. Mirovekê cî di ber wan re borî. Çût nav Ke'bê de û derkeft û hat. Û paşinkê gazê kir gelî Qureyşiya. Bizanin û ha wext e ku pêxemberekê nîdî derkevîtin. Yê dibêjte wan jina. Her êk şewe eger bişêtin ew bîte hevjîn bo wî mirovî ev ê dibîte pêxember. Jina pê kire kenî û tirana pê kirin Wextê ev axivne gulê bûyn, îna got yeve ciyekî xiriftiye û yê ser de çûye. Bes Xedîca ê di navbera wan de her wekî serê xwe tijînîtin û ew dizanîtin ka kurmamê wê çi gotiyê lewa dilê wê pitir berev vî cihêlê emîn ve çîtin. Bes erê te çi rêk heye? Tu xwedana cihekê bilindî gelekî di nav Qureyşiya de Tu geleka dehmen paqijî, gelek xelkî daxwaza te diketin. Tu dê çawa şî şinîka vî cihilî ra gehînî ku ew bê te bixwazîtin. Nîne ê kebîtin. Ji wan mirovê bi qedir ev ê di nav xelkê Mekehya de îlla hez kiriye ku Xedîca bîte hevjîn bû wî. Çimkî jineka pê gotî bû di cihê wê bilind û paqij de ew malê wê hey. Gel hindê de Xudan mêşkeka geleka berfireh bûye û dehmen paqijiya wê ya navdar bûye. Xelkek hebûye daxwaza wê dikir bes wê kesek qebîl nedikir. Heta hindek ji wana ji mazinê wana û rîspiyê wana hem ya da daxwaza lêborînê ketin û da bêjtin ez nûkeşî nakem. Piştî pêxember Zevrê silam ser bin ji vê qînaxa Şamê û ji vê bazirganiyeta serkeftî Xedîca emanetê dibînîtin û ya bereketê dibînîtin û berî nûke bereket husana dîtêş çi mirovê dî digel hindê de dibîntin cihêlekê mutewazee ezmanekê gelekê paqişî hey îna her ser axifnit meyserey ku gelek kartêkirin lê kiribûn lewa rêkekê digeriya ku bişêtin Her rêkeke hebîtin xwe li ser pêxemberî erz biket silavet Xwedê ser bin ku şî pê biketin. Îna hevalek hebû navê Nefîsa bû. Rojekê li gel Nefîsa axift û gotê eger tu bişî çî bigehîniya Muhemmedî silavet Xwedê ser bin û bêjî ka boçî tu çi kiça bi xwe naxwazî yan çi jina nayînî. Îna Nefîsa çû dev pêxemberî silav ser bin Îne pisyara jê kir, gotê boçî heta nûke tu yê bê hevjînî û tu çi jina bi xwe nayînî. Îna pêxemberî Samsebin nîsab şêwazeke ciwan û taze gotê manê min çi dest danîne ku ez jinê pê bînim. Îna Nefîsayê gotê baş e eger ê kebîtin piştevanî li te biketin û mal jî hebîtin û ya dehman paqij jî bîtin Erê tu dê bersiva te dê çi bîtin? Pêxemberî sam ser bin hizira xwe di axifna wê de kir. Îna piçekê ma rastiyayî û gotê ew dê kî bîtin? Îna Nefîsayê gotê Xedîca kiça Xuweyled ye. Pêxemberî sam ser bin wekû piçekê bi şermînî îna her wekî gelek can bêjin hema bi keyfa te ye dê bila wisa bîtin. Wextê Nefîsayê ev deng û basa gulê bûyn her wekî bawir nekir û zîka da biçî divê Xedîceyê re bigehînîtin. Ev deng û basê gelekê bi keyf û keyfeka gelek dêya mezin bîtin. Demê çûy dev Xedîcayê gote Xedîcayê ew tiştê te gotiye min min gihand û bersiva wî jî yê dibîştin dirist e. Xedîca kete di keyfeka geleka mezin de. Ew mirada wê her wekî bine cih bû. Ew tiştê di nav dilê wê de hinde şev û hinde roj e ku gelek hizirê bo diketin, her wekî ya bi serek ve têtin. Îna mezinê di Medar û mezinê di Benû Haşimiya û mamê di pêxemberî hemî li mala Xedîcayê kom bûn. Ebû Talib yê yekê bû dest bi axifnê kirî û gote wana Muhemed birazayê min e silavet Xwedê li ser bin. Hîn zanin mirovekê gelekî paqij e. Mêşkekê berfirê hey û em ê tatên de Xedîcayê bo wî bixwazên. Wereqe bin Newfel ku ew mezinê wana bû mamê Xedîcayê îna gotê hîn jî bine mala Haşimiya ehlin bû vê şolê. Hemam kes ji hewe bi kêr hatî tir nabînîn û nîne êk hebîtin hewe bi zivirên te ve dest xalî. Madem hewe ev qedre da me hîn bên ya me bixwazin em jî diristîn û di her ew bîtin ew hîn dibêjin. Îna mamê wê Umr bin Esed rabû ve û gotî ez jî şehadeyê bo hewe dem û şehadeyê dem ser markirina Xedîcayê bo Muhemmedê kurê Ebdulay silavet Xwedê li ser bin. Û berî wextî ku hindek mezinit wana gelek ev daxwaza hebû. Hemî mane ecêbgirtî ji wê çendê Wana hizir nekiriye ku Xedîca di hosa bi sanahî qebîl ketin. Belê her wekî wê jî bawer nekiriye. Lewa xwarineka berfireh tê de çêkirin û pêxember sam ser bin daxwaza xelkekî diketin da bin li dawatê hazir bin û li keyfa wî hazir bin û mamê wî ew ê piştevan yê digel da yê harîkare digel da ê di her şolekî da. Muhammed silavet Xwedê li ser bin kete di nav malekê de maleka tijî nermatî û rehm û dilovanî tê de hey. Her wekî hemî dewrûberê di vê malê vîca dê bi xweşiyê ava bin. Ê minahiyek dê kevîte jiyana wî û çend pêtîvî jiyaneka wisa bûye. Çimkî bo me diyare bû çawa bi êtîmî mazin bûye, çawa dijwarî ketiye di jiyara wî de. Çend rengê di nexweşiyê dîtîn, kêmatiya malê de. Nebûna atîfa deybabî bû hebîtin. Gel hindê de ew cihê ew tê de dicîtin çendê giran bûye li ser. Çend şivanî ya li dol û nihalêt Mekehê kirî. Ev rûkî hate di nav malekê de, malek bîtin diya tijî rehetî bîtin. Û bi anahiya Xwedê xeleka bêt de Pitir dê diyare bîtin ka çend helwîst û çend ronahî û çend xweşî dê di vê malê de peyda bin û ew karê pêxemberî gelek hejê dikir ku xelwe bû û destpêkê wî bo çûna wê şikeftê ewa digotê xar Herra.